Di aliyê îdarî de Sûriye ji 14 parêzgehan pêkte. Her parêzgehek ji aliyê parêzger ve tê birêvebirin. Parêzger erkê wî temsîlkirina desthilata navendî û birêvebirina karûbarên wê ye. Di çarçoveya peymana 29 Çileyê de li hevkirin çêbû ku parêzgerê Hesekê ji hêla Qesedê ve werê diyar kirin. Li ser vê yekê bi biryara hikûmeta demkî Nûreddîn Ehmed wekî parêzgerê Hesekê hat ragihandin. Tevî ku parêzgerê Hesekê beriya derxistina biryara fermiya tayînkirina wî dest wazîfeya xwe kiribû, lê heya niha mîna parêzgerên din nikarê rola xwe bicihbîne. Li gorî qanûnên rêveberiya herêmî, erkûrayeyên parêzger ev in. Nûnerê desthilata navendî li parêzgehê berpirsiyarê pêkanîna polîtîkayên hikûmetê li ser erdê ye. Serokê dezgehên rêveberiyê xwe cihe. Di rêxistinskirina xabatê di navbera gerînetiyên hikûmetê yên di nava parêzgehê de rolekî giring dilêze. Parêzger di pêşniyarkirin û tayînkirina serokên herêman û navçeyan de tevkariyekê bi bandor e. Pêşniyaran ji rayedarên têkildar re dişîne û pêkanîna wan bi hevrêziya bi wezaretên têkildar re dişopîne. Parêzgeha Hesekê di aliyê erdîngarî û îdarî de ji herêm, navçe, bajarok û gundan pêk tê. Herêmên sereke ku yekîneyên îdarî yên mezin in ji 5 herêman Hesekê, Qamişlo, Dêrek, Serêkaniyê û Şeddadê pêk tê. Parêzgerê Hesekê ji dema hatiye tayînkirin, rol û misyona wî bi taybetî di aliyê tayînkirina rêvebirên herêm, navçe û gerînentiyên wezaretan de tê astengkirin. Bo nimûne, di tayînkirina nûnerê herêmên Serêkaniyê û Şeddadê vekirina deriyê Tilkoçerê de her wiha di çalakiyên fermî yên li her du deveran pêk hatin de ne amade bû. Her wiha rêvebirên gerînentiyên parêzgehê bê ku rola parêzger hebe hat tayînkirin. Li parêzgehên wekî İdlib, Hema, Heleb û Şamê parêzger erkên xwe bi berfirehî pêktînin. Ji pêşniyarkirin û hevrêzkirina tayînkirina serokên navçe û herêman bigire heya hevrêzkirina bi wezaretan re. Ev karîgerî beşekî ji mekanîzmayên rêxistinî yên ku di pergala rêveberiya herêmî de hatine pejirandinin. Lêbelê li Hesekê berdewamkirina paşguhkirina rola parêzger di van mijaran de li ser bandora rêveberiya xizmetê li ser parêzgehê û hêza wê ya gelek pirs û gomanan derdixê holê.